بله تماشاوان نجات ترکیه بر به پروسه دنا حل بجارتنان و بجارشی حل بجارتنین شارداریان حل بجارتنین حرمی و دیچه مجارا قیومان جی مجارا کی گرینگ گو بتایبتی جی لباجارین کردان لسر تی راوستاندن هر وها باندورا دانینا قیومان چه کارگری چه باندوری لدنگ دران دکه گلو دینیزی کی حل بجارتنان ببین آنگو یانجی دنگدر فکر کی وانی وسا چید بگو پیوسنا کم بشنه حل بجارتن آنجی وان مجاران ام دیل گل برپرسی مافین مروی رخصین آک پارتی دیاربکری که زکی آک کوچ استودیومای دیاربکری بگرندست سلاف بوده که زکی نها رپورتاج کی ما هبو جمن بخارجی گلک بالکی شاد کو یعنی مثلا جناب آک پارتی بخوجی دنگین رخنیان لهمبری دانینا قیومان تیگوتن کو دانینا قیومان سیاستی آزادیان جی تنگ دکه تی چاواد بینه که کیزک سلام ورست راست ام جسر عولدا لهمبری قیومان سکنن سبب AK Parti dixwaze ji vî milletê re bi wasta şaredariya xizmetek bike. Qayyum berê her tiştî zirarê din AK Parti. Fakat devlet jî wer ortê da dimîne mecbûr dibe li gora xwe qayyima tayin bike. Qayyim tayinkirin normal kural û qaydê wî wexta ki şaredarek ji cî xwe bê girtin جناب مجلس یکی دکن نامزد او نامزد کی دستک ملت گرتی تید به بلدیه رئیسی فقط چه تشتی غریبه کی مجلس بخوشی فست به و یا نیوی زده تر داره ایدن مدیر دایره تین جی وان اندام مجلس ده بریار دن sıkıntıya mezun bir şeydi be. Em tümdü be. Doji ez mevane ihade bu. Mave mirova. Mecvara jî bu. HDP dibe ki devlet li mev ma'na digere ji bona ki şare derê me cî bigire cî wî de qayîma tayin dike. Em tim dibe. Madem wereyî hûn ji însanê daha êkî dosya wî tune bi heronar mehkeme û nayê sicîla wî rehet bi wîya bîn bik namzet bira wana bibin belediye reîsî fakat vî qoniyê de jî hinkî xeta duwan da jî em dibe înşallah divî pêvajoya pêşiya me da her kesê ji van salê derbas wî dersik derxist bi bira sıxıntiyê mezin daha çê nebin vî millet hanê destê xwe û destek da ki kerem ki bira ew bêl vî welatî şaredariyê bike bira van derdê mezin ji me re çê nebin em dibin HDP jî êjviya dersik derxist be ne were be em ji qayîma nememnûn kekê zekî dixwazim bele kekê zekî dixwazim bizanibim yani niha proseya hilbijartinên heremiyan got hilbijartinên şaredariyan dest pê dike li Tirkiye yani demeke zêde jî nemaye ji xwe behsa vê meselê tê kirin li gora bahweriya te yani niha helbesta AK Parti pêş hilbijartinên çardehê Gulanê û piştî hilbijartinên çardehê Gulanê di nav Kurdan de wekî nevekî hev û dû tê dîtin yani pêş hilbijartinên çardehê Gulanê di hikûmeta AK Parti de belkî yek wezîr Kurd hebû niha çendîn wezîrên Kurd hene eştere bêjim cîgirê serokkomar bi xwe Kurd e yani tê gotin ku girêdayê Kurdan jî dikarin hin pêngavên xebatên pozîtîvtir bên avêtin. Gora bahweriya te ev mijar di pêvajoya şaredariyan hilbijartina şaredariyan jî dê dewam bike di meha ekimê de me qeyaqaj nû dibe AK Parti qabîna xwe nû kir ek meriv lê wexta dîqet bike lê mêzeke
ev kabina îro Tayyip Erdoğan teşkil kiri û wanê dinê gelek dûrî hevdûne. Ek tecrüba devletê girtibe û di vî meselê de hinkî jî bêalî bi, tarafsız bi, wana anîne ser îş wekî tego di nav kabînê de 4-5 heb wezîrê Kurd hene. Cîgirê Erdoğan bi xwe jî Kurd e, ji Bingoleyê dol vê derê bû. Viya du sebebi wî hene. Yek jê bira dünya gizanibı ki li Türkiye vitrînik saxlem heye safî Türk li vî welatî hukmran ninin. Ji alî dinê de jî ji alî dinê de bawerî ji milletê çê bibe. Em bi hikûmetê bawer bibin. Erdoğan bawer bin û fırsatێk baş jî ketî destê Erdoğan. Ji vî saetê şûn da stexmîn dikim tiştê daha baş mecbûr bike tiştê demokratik ek insan ne li Türkiye ne li dervayê Türkiye pê rahatsız nebin ji hink insana re jî malzeme dernekeve. Em viya bazanin ki hink insan hink korek hene bawer bikin li benda xizmetê ninin dibe em tiştik bibînin em kêmanî vana tespît bikin Belê. rabin di nav dünyayê de vana xerab bidin naskirinê. Kekê zekî te xizmetê baş bike fırsatê nedivana. Kekê zekî te behsa Evet, seredana cîgirê Serokkomar Cevdet Yılmaz kir. Duhî li Diyarbekirê bû. Belê. Gelo seredana wîna çawa hate pêşwazî kirin di nav xelkê de her wiha hûn wekî rêxistina AK Partî jî vê seredanê çawa dinirxînin gelo pêngavên erênîtir baştir li herêmê dê bikevin pratikê de? Wê bikeve pratikê. Hat partî jî ziyaret kir. Em çûn pêşiya wî jî. Wekî gava me got çend hev wezîrê dinê di kabînê de hene. Nabzik nû li Türkiye atmosferek nû dikin hakim bikin. Ev ya jî divan wext demê pêşiya me nêzik da em hêvîdarin bi cîbê umudek bidin milletê. Tayyip Erdoğan dönem devra wîya dawîne çi marifetê wî hebe wê derxortê. Tim û dayîn dibe ki min şagirtî kir enkî bû mosta ez ana tam ostam. Yani dibe çıraqlık, qarfalık ve ustalık eserim. Hostatiya wî di vî dön evê de di vî demê dayî wê tiştê gelek baş umuda me hey bike hinkî jî em gerek moral bidinê, destek bidinê. Başka riya me tu neye. Wê bijî bên gelek tiştê baş. Em ê înşallah giş bevdur Rabbîne. Spasiyat etkim Kekê Zekî Akkoç ji Diyarbekirê mêvanê min.